Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medyayê. Xêrê bibînî sax. Îro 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 dîsa em bi hev re bi mêvanekî ku 80 sal e di nav têkoşîna azadiya Kurdistanê de şahidê zindî ye. Em ê bi wî mêvanê xwe re bin. Mêvanê min di jiyana xwe de heta ji destpêka jiyanê heta niha bi hişmendiya netewî dilê wî geh li Mihabadê bûye, geh li Hewlêr, Qamişlo, Efrîn, geh li Agirî, Diyarbekir, geh di nav xwe de û geh jî li ser kaxiza hestê xwe nivîsandiye. Belê mêvanê min Kesayetiyekî ku di dîroka 80 salî de bi nêzîk ve di nav tevgera Kurdî de bûye, bi hişmendiyekî kurdewarî, bi hişmendiyekî Kurdistanî mêvanê min Belê Şêx Mizbah Silîvî ez dibêjim Şêx tu bi xêr ser sera ser çava re hatî. Xêra Xwedê li te be gelek xêra bibînî serçav neyeşe gelek spas dikim gelek sax bî keko. Şêx Şêx em ê hema ji vir behsa em zanin ku di vî jiyana xwe de tu her tim bi hestekî netewî bi her hestekî Kurdistanî tu di nav tevgerê de bûyî û 80 sal dîroka 80 sal jî di zindî zindî anha di nav hişê te hişmendiyê te de ye. Te wî carna rijandiye ser kaxiza carna di nava xwe de şewitiye bêdeng maye. Lê em em anha dixwazin tu hema ji destpêkê ji roja ku ev hişmendî di serê te de bûye û heta îro te çi dîtiye, bi kê re xeber daye, di nav de we çi kiriye, çi hatiye serê we û û û di nav van hesta de ez zanim ku te helbesta jî nivîsandiye, beyta jî nivîsandiye. Em dixwazin tu behsa wan bikî û carna jî beytê xwe û helbestê xwe jî ji me re bixwînî û carek din tu bi xêr hatî û kerem ke. Gelek sax bî, gelek spas dikim, gelek sax bî. Eko sala di nifûsê de sala 1937 ez hatime dinyayê. Feqet rastî ne wisa ye. Sala 1934 ez li gundekî Farqînê gundê Cano hatime dinyayê. Sala 1940 mala me ji gundê Cano em hatin nava Farqînê, zikê Farqînê. Em bên zikê Farqînê. Qaydê me Farqînê em bên zik. Em hatin hundirê Farqînê. Sala 1943 de çûme mektebê sala mekteba pênca min qedand. Min hem jî mekteb dixwend, piştî min bal ba bavê xwe Şêx Cafer jî min medresa îlmê Îslamê dixwend. Belê. Îlmê nehwê. Sala 1948 mekteb qediya, me dest bi xwendina erebî kir, ez ba jî ba bavê xwe derketim em çûn gunda. Min dest bi feqîtiyê kir, sala 1951 Yusuf Hüseyin Ağa, Hüseyin Azizoğlu, Hüseyin Hilmi Azizoğlu, mezinê temamê aîla Azizoğlu ya bû. Ew endamê Xweybûn Cemiyetiya Celadet Alî Bedirxan bû, Xweybûn Cemiyeta Xweybûn. Mustafa Ağa jî Xweybûn bû, kurê Hüseyin Ağa, Selîm Ağa jî endamê Xweybûnê bû. Belê. Wextê me li gunda dixwend, Ebdulqudusê Cemîlê Seyda û Seydayê Mela Ebdulayê Xerzî dihatin li temamê hucre û medreseyê Kurdistanê digeriyan û şi'rê Cigerxûn didan feqiya digo ji bo em bixwînin. Şi'reke ewil ku hat dan me em li Eleboyca me dixwend ez û Mela Ebdulkerîm. Ji xwe Mela Ebdulkerîm Mela Ebdulkerîm Ceyhan Belê. Û pêşkêşê Kurdê Farqînê ew bû yanî ew xorta digihande hebû bi rastî yanî ew ji me şeş heft sal meztir bû yanî berî her kesî ew li Farqînê şiyar bû dava Kurdîtiyê kir me jî bi wî awayî hêdî hêdî em jî me xwe gihande dava Kurd û Kurdistanê. Sala 1951 Sala 1948 49 45 Mela Abdulxîm Cemîlê Seyda Mela Abdulayê Xerzî li gundê temamê Kurdistanê digeriyan şi'rê Cigerxûn didan medresa hucra didan feqiya. Şi'ra ku ewil hat Mela Eleboca dixwend digot li welatê me Xerza hebû dîkek şareza rokî ew çû nav dîka ji wan re gote bi dizîka. Ev şiir li ecêba min çû. Sala 1949. Min got ev çi ye behsa mirîşka û dîk û mirîşka dike ev çi dibêje? Mala Ebdulkerîm got tu fehm nakî got ka bi ser ji te re bêjim mesele çi ye. Ji min re meselê mebhûsê got meselê got mebhesê got me fehm kir tey lo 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 mesela dava hereketê Şêx Şabeddîn û Seyid Elî û Xelîfe Selîm û û vanan e Şêx Mihemed Şîrîn û dawa ev e dawa ew e ew mesela Bedlîsî û Medlîs ew e. Belê. Piştî wî sala 1951 Selîm Axa kaxizekî da Mela Ebdulkerîm kaxizekî girtî di zarfekî de bû got gere tu biya bî Sûrî tu bidî bigînî Celadet Alî Bedirxan. Bidî Celadet Alî Bedirxan 1951. 1951 Mela Ebdulkerîm me re got Mîsra tu jî nayê em herin Qamişlo Sûrî. Min ji bavê xwe îzin xwest, bavê min îzin neda min. Min kir ne îzin neda min, bi xwe dizî, ev bi dizî çûm. Ev dizî çûm 65 ro em li Qamişlo man. Belê. Em li Qamişlo man, wê şaxê Celadet Alî Bedirxan li heyatê bû. Heyat mewsîm zivistan bû. Zivistan bû, pir sar bû. Celadet Alî Bedirxan bû, Hemze Begê Miksî bû, wê şaxê dibû Hemze Begê Kurd. Ew bû. Doktor Nafiz Yildirim bû, Doktor Nureddin Zad bû, Hemza Begê Miksî bû. Hemza Begê Miksî li Hisî Çayê mamoste bû. Hemza Begê Miksî wextekî ew Şêx Ebdulqadirê Nehrî ku Teawin Cemiyetî danîne li Stenbolê. Şêx Ebdulqadir 25 tînin li Diyarbekirê kurê xwe dixeniqînin û Bediuzzaman jî davên hepsê Seîdê Kurdî Hemza Begê Miksî û hinkî hevalê xwe jî direvin tên Sûrî. Ew direvin xwe xelas dikin. Ew ku ew ê me Kextalî apê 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 Doktor Nafiz. Na na. Ne çê bê bîra min. Ew ji wir bi rehmet kir lo. Apê Osman. Aa Osman Sabrî ha. Belê Apê Osman. Sabrî bû. Erê Osman Sabrî ha tamam. Osman Sabrî bû. Bû bahar piştî ku hatin zivirîn hatin Farqînê bû bahar me seh kir ku Celadet Alî Bedirxan kurê Emîn Alî Bedirxan birayê Kamîran Alî Bedirxan kete bîrekî û me baharê û di bîrê de rehmet kir. Eynî sal. Bîra qederê. Ku Mehmet Uzun navî daniye bîra qederê. Ena belê. Ew ew Celadet Celadet xwe navê bîrî daniye bîra qederê. Ez wî nizanim. Belê. Ez wî nizanim. Ez wî nizanim. Ez wî nizanim. Min bîra qederê ew ku Mehmet Uzun nivisandiye min wê dîrokeyê xwendiye pirtûka wî. Min digot qey bîra qederê hema wî ji xwe re gotiye. Em me viya nizanim. Belê. Em diçûn hicra me dixwend li nav mezela me metinan dixwend. Wê çaxê kitêbkî hebû navê Şerh Moxnî bû, kitêba nehwê bû. Min kitêbê dixwend, serê kitêbê dibe El Kelîmû Lefzul Wudî El Îmanul Mufred. Me li nav mezela dixwend, li ser mezelê yekî wê çaxê 76 sal berê rehmet kiribû. Dinivîsand bi lehça sorî, Ditirsim ey wetan bimirim nebînim bextiyarî tu, binûsin wa li ser qebrem wetan xemgîr û men xemgîn. Îca min qeliman kir lehça kurmancî di sala 1947 ku em ji Îsparta hatin Enqerê, ez her roj diçûm mala Bînbaşî Şevket Turan ji me re evcî kaxidî derxistibû, ez jî bûm yaziciyê alay qerargahî, yedek subayê oxulî. Bînbaşî Şevket Turan wesiyet kir got ku eger ez bimirim vê şiirê li ser mezelê me binivîsînin. Sala 1974 a tişkî wisa bû wefat kir. Me wî bir ku bin Wezirînê gundekî Kercewsê bû. Bahoz bû, qiyamet bû û rê neda. Me rabû ew girekî Îmam Ebdullah dibêjin li ser pira nû Eskîfê vî vî alê pirê. Me li wir wê besar. Sibî piştî 12 Eylûl çêbû Kenan Evren rabû wî şiirê şikênan. Wî meze şiira ku me li ser kêlkayî nivîsandî şikênan. Şikênan belê. Sikênan paşê dîsa me şi'reke me pê bi heve danî me dîsa pê ve danî. Piştî ku Eskîf kete binê avê îca kurê wî Îbrahîm rabû wî mezelê bavê xwe ji wir rakiriye biriye Wezirînê. Bîma Şevket Turan bi eslê xwe Kercewsî nîne, bi eslê xwe ji Hezroyê ji Gomanê Eynrêxê ye. Kurê Heqî Efendî ye, bavî qewqolçî bû, teqîb memûrî bû. Teyîna wî dabûn Kercewsê, ji wezîrînê zewicî bû, navê jina wî Selîme Xanim bû. Ane Ferda kurd, kurkî wî heye, Ferda me digot Rûto jê re. û İbrahim jî ew ê şikênandinê di dinyayê de yekemîn e ku bi heve datîne vê gel Monaco ye dêm qelûr e. Belê. Îja vê rojê ji Mela Emadîn re xeber şandiye gotiye mezelê bavê min şi'ra wî hal bikî wellahî wê şi'rê şi'ra min nîne min wê şi'rê li ser mezelê Mela Elî navî Mela Elî bû li ser mezelê Mela Elî nivisandibû sala 1951 67 sal berê miribû Ditirsim ey eya min gotiye ditirsim ey welat bimrim nebînim serxwebûna te li ser kêla min binûsin welat xemgîr û ez xemgîr. Min kiriye lehçeya kurmancî. Belê. Ê hat em hatine Farqînê, em hatine Farqînê me dest bi xwendinê kir, me xwendin mendina xwe qedand. Sala 1952 min zewicandin. Em zarok bûn min zewicandin. Belê. Ez xwe demekê bi hê em tehemla diya xwe de bûne. Şêxê Bêzwanê bûn Şêx Menduh, bi Şêxê Bêzwanê û bavê min birakê hebûne bi hev re soz didin kî ew be bira bidin hev îca ê min ez têm dinya ê jî qîzkê xwe dê didê ev kulfetê min rehmet kir ana Mahabad û Sadûn û Nijad û Evîn zarokê wê ne. Belê. A îca paşî li wir îca em çûn paşî îca di 57 da ez çûm eskeriyê. Çûm eskeriyê min dan Îsparta. Min dan Îsparta roja ewil ez bûm Bölük Îmamî. Bûm Bölük Îmamî di navbera bölüka me û xet xaniya Hezretî Ustad da Bedî Seîdê Seîdê Kurdî da xeta tirên derbas dibû. Ez her ro diçûm balê, her ro diçûm balê. Carna qebûl nedikir ev ê devê derî sob ew ku bû navî çi bû sofîkî bû ev xizmeta wî dikir. Xizmeta erê. Micewrê wî. He? Micewrê wî. Micewrê bû erê erê. Ayca Sofî Sofî bi cavî Sofî qebûl nedikir digot ustad nexweş hal bikî ji xwe ku min şi'rê kurmancî jê re dixwend li hesabê nedat. Navî Sofî Tahir Sofî Tahir. Tahir Mutlu. Tahir Mutlu. Îca Risaleyê jê re dibe Tahirî. Îca berî min dida carna carna jî Bediüzzaman ez çûm wellahî bi şerefa bav û kalê min û te min şi'rê Cigerxwîn jê re dixwend Ez Hezretî Ustad Stêrk Şebî dihat û dihejiya dilerizî. A bi wî avayî ne seviya hadîse dirêj e ji xwe ana tu bikevî înternetê tê van xeberdanê min û Hezretî Ustad bi hev re dibî. Belê. Ew ji xwe ew li wir bihêle piştî wî îca di 59 de ku ez hatim Farqînê me girtin. Me girtin ku 49 hene 49 heb. Belê. Min jî girtin ez deh pazar û mam min berdan. Esasında 57 kî bûn. Emîn Batu di hucreyê de mir. Belê. Diyadî bû. Şerefedîn Elçî 65 rotê de ma wî berdan ma 49 heb. Wan 49 heba jî ji ew kê li herb herbiyê de herbiyê de hepsê de bûn wan jî berdan. Piştî wî îca axa û begê Kurda girtin. Piştî ku Cemal Gursel înqilab kir, Adnan Menderes înqila îdam kirin, îca axa û bew şêx û begê Kurda kirin avêtine be hepsê vanê din berdan. Sala 1961 min girtin. Sala 1963 min girtin. Her carê 15 20 ro min dicerisandin min berdidan. Sala 1968 polêsekî hate kuştin bi av û axa Kurdistanê kim ji xwe ez ne li wir bûme. Ji xwe ne li wir bûme yanî taba Li ku li li Farqînê hate kuştin. Erê komisêr bû. Belê. Li ser çiyê jinik jinik Tirk bû û mêrik jî Tirk bû. Ser çiyê jinikê wî dîtin zirra Farqînê hat rabûn wan kuştin. Em jî dixebitîn propaganda me dikir li Ferîdon Tepa Ferîdon wê şeqê navî Eyne Spî bû vê ku Ferîdon Yüzbaşî Ferîdon bi destê Hemîdê Melasoro hat kuştin navî kirin Ferîdon Tepesî. Me li wir propaganda dikir ku Mehmûd Ezîzoglî bikin belediye reîs. Ez jî bûma reş wekîlî wê şeqê ku eger ew bibûna. Hat yekî hat ji min re got got durum kî ewa heye ewa hela we qiyamet rabiye heta ez çûm her tişt qediya bû tiştek nemabû. Gotin Şêx Mîsbah gotiye ber eynî Mihemed salawat lêxin bikujin qetla wî helal e. Bi şerefa Resûlê Ekrem ji xwe em ne li wir bûme. Yanî tiştekî piçûk li Farqînê bibûna bi qay serê derzîkê ewil dihatin min digirtin. Ewil dihatin min digirtin. Paşê me çare nedî nedî di 67 dihatim girtin. Di dava hema hatim girtin û hat paşê me çare nedî em bi reviyan çûn Mersînê. Em bi reviyan çûn Mersînê em 14 sal hûnî li Mersînê man. Û em di cehennemê de bûn li Mersînê. Cîkî qet nexweş e. Bi xweşa min qet neçû. Paşê bi sala 1999 me mala xwaniye Diyarbekir min Amedê ne ana. Û li vira ti îşkî nakim ez ji Bakurê emeklî bûme. Û tu tiştekî gelekî min tune ama îdara min dibe yanî. Yanî xaniyê min kirê nîne xaniyê min e û emeklîtiya me heye û yanî em deh bin ez û kulfetê xwe tenê ne zarok tev zewicîne baskê wan çêbûne tev zewicîne çûne. Ew em bi tenê mane yanî maaşê me têra min dike serê me zêde ye. Baş e Şêx. Gelek spas. Em niha em niha bizvirin ew kê te. Helbesta te ewilê ya jî beyta te ewilê kîjan e? Beyta min ya ewilî ew ku diya kulfetê diya zarokê min rehmet kir. Belê. Kumer dikeve van tişta. Min şe'rek li ser vê çêkiribû. Ela ey nazika şîrîn ku derd îdan te nabînim. Belê. Bi bi van yanî min ji bîra kiriya van bêtê. Baş e. Kufetê xwe şi'rê min pir tun in. Şi'rê min pir tun in. Yalnız tiştekî heye, ev şi'rekî heye gotinkî yanî em dibên çarçik. Xelk Türk dibên dörtlük, Ereb bên Berê berê. Berê. Ereb bên wa Erbe erbe nizanim çi. Ereb dibên çi? Ew çikî dibêjin em çarçik dibêjin ew tediye dibê heta min nebin yek em herin yek bi yek dibên şi'ra cigerxûn e. Yani ew ew beste min çêkiriye wellahî ez ji xwe şair nînim ez şair bim ez bîna neynoka cegerxûn nabim şair bi rastî wisa ye bi heqîqet e. Lê belê ew min çêkiriye. Serî wî jî ne wisa ye. Bira heta em nebin yek, yekî ji xwe daneynin serek, ji destê rûviyê fenek dê kêr bibin yek bi yek. Belê. Ev ya ev e. Beyta Mela Umadîn heye ji we re bixwînim dixwazî. Mela Umadîn ha Zekî Budaq nas Şêx tu Zekî Budaq nas dikî? Wa Zekî Budaq. Êce ew ew ji te tiştekî dixwaze. Dibê apê Şêx bira ji me re mesela nameya Mela Ubedîn û Mela Eliyê Çirikî bêje. Babê min. Mela Eliyê Çirikî kî dava Kurdistanê bikira, wellahî ez te tikê bêjim, Hezretî Muhammed ji meqamê mibarek rabe were dava Kurda bike û ê bêjin terorîst e. Wellahî Hezretî Muhammed qey Şêx Seîd jî Şêx Seîd jî da Şêx Seîd seyîd bû ehlê terîqetê bû dava Kurd Şêx Şabedîn, Seyîd Elî, Şêx Şêx Seîd, Qadî Muhammed lê vana vana qey vana ji van çi kiribûn vana sûcê vana ew bû ku gotibûn miletkê heye Kurd e nabî ew jî însan in bira weke însana bijîn. A na gere Kurd nejîn Kurd ne însan in gere daîm kole bin û daîm kole bin ana gotinkî min heye ez ji te re bêjim pir tişkî entîke ye viya tu milet bi qasî Kurda ku zêde bi dînê xwe ve girêdayî ne tun in. Em zêde bi dînê xwe re samîmî ne. Xelk jî bi vê samîmiyeta me, ji vê zeîfiyeta me îstîfade dike, bi dîn me dixapînin. Yanî min gotiye her kes, her milet li dînê xwe siwar bi bû dewlet, me dînê xwe li xwe siwar kir em bûn kole. Belê. Îca bi vî awayî xelk jî vî zeefa me dîtiye, bi dîn, dîn kirin alet ji siyaseta xwe re, dîn kirin alet ji dewletmendiya xwe re, dîn kirin alet ji milliyeta xwe re û bi wî awayî bûn bûn dewlet û bûn musteqîl. Ê me me her tiştê xwe kir qurban û fedayê dînê xwe kir. Me wisa kir. Xelk ji vê zeafiyata me zane û bûyî awayî me diperçiqînin, bûyî awayî tên me, bûyî awayî me dixapînin. Îca îca ew kê nameya Mela Umer Dîn û ê Eliyê Çirikî çi bû Seyda? Mela ha Eliyê Çirikî, Mela Eliyê Çirikî, Mela Eliyê Hecî Heso digotin jê re. Belê. Îca dene kî bigota ez Kurd im digot ka evane kafir in. Kî bigota ez Kurd im ew mutlaqa kafir bû. Li ba li ba van hinkî ba li ba kera li ba kera. Îca digo gotu ne Kurd û Tirk û Romî me, ne fiş boşat û qulpî me, ne Zaza badik û xî me, ne taxî qewmê Barzan im. Ne taxî qewmê Barzan im. Îca Mela Amadîn dibê li serî bernîteya Rûsî bi papaxê Meqaryosî te kîngî li serê Nûrsî şerm bike ji van xeberdana. Tu bê eslî, tu bê feslî, tu bê binyad û bê neslî çawa înkar dikî eslî nexwe pîçî wekî zanim. Heqaret lê kiriye tabii. Belê. Îca şeira cike Mela Amadîn bixwînim pir xweş e. Şeira wî bixwîne ez ê hinekî kes tiştê din jî ji te xwestine ez ê ji te bixwazim. Ez ê avê şeirê bixwînim. Belê. Qewmê Kurd bin destê dujmin Qewmê Kurd bin destê dujmin xew bi çavê min nakevî. Wa bi kîmya wan disojin xew bi çavê min nakevî. Zîravîra tanqê dujmin ew li şehrê Kurdistan zar û zêj tev pelçiqandin xew bi çavê min nakevî. Sed wekî Seyîd Riza Qadî Muhemed Şêx Seîd dujminan tev da dikuştin xew bi çavê min nakevî. Birc û eywan kirine wêran mêr û jin serjê kirin li Dêrsim û Agirî û Zîlan xew bi çavê min nakevî. Wer binê li tirbê şehîda ev hemî pêşmerge ne. Betl û gernasê me Kurda xew bi çavê min nakevî. Dewra atom û feza ye xelk gihîşt hîv û merîx. Miletê Kurd jar û bindest xew bi çavê min nakevî. Mal û zêr û zîv û zeynet qet tesellî nade min. Ta nebînim dewleta Kurd xew bi çavê min nakevî. Gelek spas. Gelek spas. Şêx divî divî navbeynê de daxwazekî din heye lê ez wek ew bipirsim. Wek hişmendiya kurdayetî tu qet nêzîkî rêxistina bû yan na? Yanî partiya bi hinek partiya re te kar kir yan na? Keko em em bi ev bi hereketê Barzanî şiyar bûne û em bi şerê ji Gerxûn şiyar bûne. Belê. Em bi hereketê Barzanî şiyar bûne sala 1945 wextê hereketê Mehabadê 46 dest pê kiriye û em bûyî şiyar bûne bi şerê ji Gerxûn em bûyî ew şiyar bûne em di Partî Demokratî Kurdistan de bûne. Em di wî de endamê em da endamê wî bûne û ji ber wî îja em ji wî pêştir min tu partî jî ev nekiriye yani min rêçika xwe rast degiş nekiriye. Rêçika min ji berê de endamê Partî Demokratî Kurdistan im heta îro dewam e. Belê. Ena niha daxwazekî din heye ji mamoste Celal Temel Belkî tu wî nas dikî ji Mêrsînê ya jî. Pir baş însan kî. Berê dixwaze dixwaze tu jê re welatê min tu yî bûka ciwan bêjî. Aha, ser çavara. Eger bîra te da be. Çawa çawa çawa. Belê. Welatê min ev ya cigerxwîn aha. Belê. Welatê min tî bûka cîhanî, hemî bax û bihişt û mêrg û kanî, şepal û şox û şeng û naz û rindî, gelek şêrîn û gewr û pir ciwanî. Serî taca Selaheddînê Kurdî, enî roje di birca asîmanî, di bir hin te kevanê Rostemê Zal, di zulf hin te ji tîrê qehremanî. Di çavên te wekî deryayê Hurmuz, kep û almas te karî Mûş û Wanî, rûyê te agirê Zerdeşt û Mezdik, ji te hêztir şeraba Kamîranî. Di lêbên te kîtaba Zendebesta, zimanê te di benda Şeyxî Xanî, çena te kohê Cûd û Şax û Hebler, qirik eywana taqa Kesrewanî. Di destên te tixûbên Tirk û Haqan, her roj cenge bi tîrên zerbeşandî, di singên te bi jêr de kohê Laleş, Memik ferfûre te da nexşê manî. Bi talan û bi kuştin hem bi sohtin me konê reş li ser singa te danî. Erê bûkê pepûkê jarê mestê li ser singa te zava ma biyanî. Te reş daye serê xwe her li ser me li te rokî dibe pîroz kitanî. Cegerxwînê kurê te her dinale ji ber jana xizanî û nezanî. Wekî şêr û pilinga em diçin hev ji meydanê rovî penêr hilanî. Dirêj e Belê, saeta te xweş. Yani helbet daxwaz daxwaz zaf tên. Lê ez dixwazim tu di navbeynê de eger eger dixwazî bê hinek bêhna xwe bidî paşê îca dîsa em dest pê bikin. Eger na zaman derbas be. Na na ew çax ew çax ji ji xwarziya te Selma dixwaze tu jê re dilê nermîn bêjî. Ser çava re. Ê de ka deng çi ye umrê min 87. Na na dengê te zaf rind e Seyda. E da dê bêjim te zaf qirka min ku atir mat çe dê bêjim ser çava ji bo Selma. Baş e. Baş e. Tamam. Kerem ke. Dilê nermîn ne dayek ne dayek roy oy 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 Ji bo me wey, ji bo me, ji bo me wey. Li ser Kurdan te çi daweyan çi doyoze. Li ser xelqê ti ba û baya weşînî. Li ser me gum gum û berf û bahoyoze. Ji bo xelqê evîn û xweş bihar e, ji bo Kurda sihar e pîre boyoz e. Xuda bes e gerek îdî felek bê, wiyanê te digel wî dabû soyoz e. Ku soza te ev e baş xwe dibînî besa qutke gelek ew xwar û xoz e. Me Îsa kuştibû anî Muhemmed haşa. Şikand dilê didan û çeyen û poz e. Ji ber ku me şikandibûyûn Salîbî me berda ar û zerdeşt û Newroz e. Ji ber ku me şikandibûyûn Salîbî me berda ar û zerdeşt û Newroz e. Zanî dibên çi? Mana wî çi ye? Dibê ê ku kevir li dev û pozê Hezretî Muhammed xistin û 22 metre bi erdê re kaş kirin Ereb in. Îro 22 dewletê Ereba hene. Evê ku Hezretî Îsa kuştin, çarmîxê xistin, îro hur in, misteqil in. Me Kurda me çi kire ya Rebî me çi kiriye? Me dev ji dawa xwe muqeddes berdaye, me dev ji zerdeştê xwe berdaye, me ji dev ala rengîn berdaye, me ji dev daw û dozê xwe millî berdaye, me bê qeyd û şert bi dînê te girtiye sûcê me ev e. Ê ku salîbî şikê nandin em salîbî zanî çi ye? Salîb cem'a xaç û senem û pût û lata ye. Îbrahîm neçû Kabe tije salîb xaç û senem nîbû. Îbrahîm Kabe çênekir. Kevirê Hecer Eswed nekir wir. Îbrahîm dînê Îslamê çênekir. Temamê pêxemberan ne kurê Îbrahîm in. 5 heb pêxember jê derxî Temamê Îsa, Mûsa, Muhammed tev kurê Îbrahîm in. Temamê pêxemberê kurê Îbrahîm in 5 heb ne tê de. Navê navê Êberhîm e. Navê diya wî Tillî ye. Navê bavê Êzer e. Navê bira wî Aram e. Navê jina wî Sarê ye. Jinê Kurda Sarê ne, Qeşemê ne, Cemedê ne, Berfo ne. Navê jina ev e, navê jî Sarê ye. Belê. Belê mala te ava. Em hinekî navbeyn bidin hinek tiştê din xeber din. Ez ez ana ez wextekî li mala te bûm. Wek mêvan mala te her ava be û mêvan jî û mêvan jî jê kêm nebin. Lê di wî demî de jetên Tirka ji kêleka bêjin 500 metre ya jî kîlometrekî wê de radibûn ji Diyarbekir radibûn diçûn li derekî din dixistin li li Kurda dixistin, talan dikirin û di wî demî de bala min. dikişand ku min te dinêriya reng û rûçkê te, moralê te, madê te gelek xirab dibûn. Her çend te dengê xwe nedikir lê ez bawer dikim ku te dilê xwe de hinek tişta digot. Keko îro dewam dike, her ro tu roja jetê Tirkiye ji Amedê ranebin, neçin Kurdistana Iraqê, neçin vir dew de ciyê ku Kurd tê de ne bomba nekin tu ne di dinyayê de. Bi perê belediya me, bi me dibê şîrê şêr, eyarê şêr, şêr dajo şêr tîne. Bi perê me, bombayê me bi ser me diteqînin. Sabûna me bi serê me bi sabûna me dişon. Berê heta îro wisa bûye. Roja ku me gotiye ku tu bê ez însan im, tu tu kol tu qebûl nake. Ku tu bê ku tu bê ez kole me ser çava koletiyê qebûl bike. Uca dava îslamiyetê îş dikin. Ereb û Tirk û Faris yanî miletekî dinyayê de ti kes ana gotin kî me heye min pir tişta nivisandiye min gotiye bi irqçîtiyê eger gûkî bata xwarin Hitler xiramkî gû ji kesî re nedişt. Gere meriv berî her tiştî însan be. Diçin sîlahê kafira disînin tê pên kurda dikujin. Ê ku dikuje navî Muhemmed e Ahmed e Mehmûd e ê ku tê kuştin jî navî Ahmed e Mehmûd e Muhemmed e. Temamê dinyayê binêre bi xeyn ji ku misilman hevdû dikujin di çîkî de tune. Ew misilman jî sîlahê kafira distînin bi sîlahê kafira hevdû dikujin. Ayşe ev ya ne dîn e dînîtî ye. Ev ne dîn e dînîtî ye dînîtî. Dîn ne ev e. Ev van dînciyê hanekê sextekar û uçxaçiyaneke min sebebê ku xel ji dînê xwe sar bîye. Xal dibê eger dîn ev be em misilman nîn, îslamiyet ev be em îslamiyetê qebûl nakin. Bûne sebebê vî awayî ji wan tirê ku ê misilmaniyê çêkin halbukî misilmaniyê ji ortê radikin bi vê zulm û qehr û bi vê heyet û bi van xerabiyê xwe pîsîtiyê xwe. Belê mala te ava. Ez bawer dikim Mîro Salih jî ew kekî xwestibû ege ege hevalê min ê rejiyê daxwaza Mîro Salih bîne were ser ekranê. Salih kîjan? Hevalekî navê Mîro Salih herhalde ew te nas dike. Îca daxwazekî kiribû hate ser ekranê çû eger car din bîne werin ser ekranê. Daxwazayê çi bû? Ew dixwest tu dîsa helbestekî jê re bêjî nizanim. Ka bisa bira bîn werin bira bîn werin ser ewkê ser ewkê televizyonê. Hevalê rejî ew ê Mîro Salih. Salihekî hebû Farqînî bû. Nizanim na neyse heta ew bê heta ew bê yekê din ji me xwest. Yekek Eyüp Alacabek dibêje bira belê belê dibêje bira ey felek felek wek beyt bixwîne ne ku wek şiir bixwîne. Ew ê cigerxwîn. Ez nizanim di bîra te de yan na. Ey felek, ey felek felek ey zalim felek kanî Kurdistan kam bircê belek. Dibe ku ew be ew. Dibêje ey felek felekê bi bi rengê wekî qesîde bixwîne. Allahu Ekber. Nizanim. Neyse. Hevalê me rejiyê ew nekirin. Em em devam bikin li xeb. Dibe Mîro Salih Hekîmê Sasûnî ye. Şêx te ji me re ku va diçî laho. Bêje helbest qey ne ya te bû. Belê ya min e ew. Aha. Wala em ne min ji bîra ke ku da jî lawe ya min e çawa ne ya min e. Min milê min digo şiyar li sazê dixist Mahabad jî li min tekrar dikir. Ê ku li min tekrar dike ew sebiyê piçûk Mahabad e. Wê çaxê Mahabad 11 salî bû sala 1967. Çê 77 77. Belê. Baş e Şêx ka em dewam kin me heta heta ku Tu da şîlav ez bizanim bi şe'ra min e. Eger dizanî bixwîne. Ya jî wek helbest dixwînê êdî wek şiîr dixwînê tu bi kêfa xwe yî. Wala li kazê bixwînim jê re ser çavê min. Baş e. Ku da dişîla û tirsim te nebînim Bê sebra dilê xwe îdî bikî bînim Tu negrî lo babo tenê ne ji te me. Em hemî lawê Kurd ji welat peyde ne. Kes nebîne lawo pir zor e bindestî, gerek em tev rabin li hember zordestî. Va ez diçim bavo tu min helal bikî, dijmin bîn me rayê tu ji min bawer bikî. Ez çi bêjim lawo li te xweş helal be, emekê babîtî fedayê welat be. Ez Mehabadim babo li te wesiyeta min, di ala kesk û sor de hildin tabûta min. Wer nebêje lao baskê min şikandî, kesera dilê min te pê re şewitandî. Pir xweş e lo babo mirin bi mêranî, ji bo azadiya gelên Kurdistanî. Em bêjin her bijî, her bijî Kurdistan, Mal û ruh û canêm ji bona te qurban. Gelek spas mamoste. Aha, eva yekê din e. Ji şêx re bipirsim Seîdê Kurdî pirtûkê wî teref xwendekarên wî hatine guhertin. Belê belê 100%. 100% mesela mesela di cîkî de dibê gelî alema ereba û îslamê misilmana herin hawara birayê xwe yî kurd ew jî miletin bira ew jî bibin dewlet de giş kirine dibe ey İslam alemi Anadolu'daki çocuk kardeşleriniz ya imdadına gidin nabe Kürtlerin imdadına gidin. Hmm. Ne? Belê. Em hêdî hêdî yani hê hê ne de deqê me hene. Di di tu niha niha ji ji hereketa Kurdî ji tevgera Kurdî di şertê îro de daxwazê te çi ne şêx? Rica min û daxwazê min û amacê min û xaya min tev ew e destê biratiyê bidin hev destê biratiyê. Eyb e ji me Kurda re fedye fedye. Binê şe'ra ku min xwendiye şe'ra min e dibên cigerxwîn xwendiye wellahî şe'ra min e. Bira heta min e bin yek yekî ji xwe daneynî serek ji destê rûviyê fenek dê kêr bibin yek bi yek. Cegerxwîn dibê dermanê me yekîtî xûn û xwendin e. Şêx Ehmedê Xanî dibê ger hebîya me îtîfaqek, vêk ra bikire me înqiyadek, Tirk û Ereb û Eceb temamî teva dikirin ji me re xulamî. Tu li kurê dinêrî li kî ev mezin û şair û mezin û edebiyatê Kurda dinêrî yekîtiyê dixwazin. Di mala yekî de, mala merivkî de yekîtî tune bi huzûrê malê tune. Ji bo vî awayî îdî wextê me û îdeolojiya eyb û fedî û şerm e ji me Kurda re. Ku em bi qemçika îdeolojiya bigirin, namûsa me di destê xelqê de ye pê dileyîzin, em li ser şe'l û pantor û hîzar û mantoa bi hev ketine. Em ê namûsa xwe çiril çîplax ji destê wî derxin, yek dibê em ê pantor lêkin, yek dibê em ê hîzar lêkin, em ê çarşevê lêkin, Yek dibê em ê etekê lêkin, em li ser etek û pantora bi hev ketine, eyb e ji bavê me re. Em namûsa xwe çirî pirîçuel ji destê wan derxin bînin werin tu çî wê çaxê êdî çi lê dikî lêke. Eyb e ji bavê me re, fedye ji bavê me re 87 sal umrê min e. Sala 1049 heta ana dibê dawa govenda Kurd û Kurdistanê de bes e êdî. Xelqê hê nizanbe herfa kefê bixebitî min navê zarokê bi Kurdî daniye. Herfa ke herfî nizam û bixebitî min navê zarokê xwe bi Kurdî daniye. Pir şerme ji me Kurda re em bimene du bendî. Pir şerme ji me Kunda re em bi hev kevin. Eyb e ji bav û karê me re. Şerme ji bav û karê me re. Şerme ji bav û karê me re em bi qewra û îdeolojiya bigirin saxcî, solcî, şafiî, henîfî, dînçî, dînsiz, dîndar. Fedye ji bavê me re. Eyb e ji yanî heta em bira destê biratiyê nedin yek dev ji îdeolojiyê xwe bernedin dava Kurdan naçe serî. Ku te destê xwe da hev wellahî di 20 di nava salkê de te her tiştê xwe ser bi ser. Rica min ji tamamê Kurda ew e dev ji îdeolojiya berdin îro wextê îdeolojiya nîne. Wextê yekîtiya biratiya miletê Kurd e. Belê. Gelek spas Şêx ji bo van. Bu şiireka min jî heye min gotiye. Na erê erê ez ê hêşta bixwazim tu yê bixwînî. Îdeolojiya ti kesî, îdeolojiya ti kesî ew ne derd e ji bo min. Doza kî Kurdistan be cî wî li ser serê min. Mala te ava. Ha. Miletê pêşverû, miletê pêşverû saxê miriyê xwe sax dikin. Miletê paşverû saxê xwe dimirînin. Belê kerem ke wî helbesta xwe bixwîne. Ê ji xwe het ew tenê ye. Hê hê çend deqê me heye em em be, be helbesta temam bikin ê ku tu bîra te dane ya jî ji dilê te tê ku tu bixwînî. Wala Ey welat heq e ji bona te feda kim ruh û can. Ger ku azad tu nebîtî dê çi kin em bijiyan? Ê te ne ev bax û bostan, maden û petrol û ax. Lê di nav de dijminê Kurd mît û ajan dergevan. Ew şirîkê dijminan in, ew dixwin ke ew dixwin. Lê milet jar û feqîr in tevda gavan û şivan. Miletê Kurd ew nebûn yek, hem bi hev re ranebûn. Lew ku alem misteqil bûn her tenê em man û man. Cin û heywan bûne dewlet, cin û heywan bûne dewlet mitrib û hem cengene. Çi mesîhî çi cihûdî tabikî tî bûdiyan. Koletî îdî nemaye her tenê em kole ne. Kuştin û zîndan û lêdan her tenê ew bo me man. Lê belê pozê te naşewte ecêb tolaz û pîs. Bab û bapîrê te kuştin tev bi derbê sungiyan. Ji sêpiyê Amed tu carek ibretê qet nagirî. Lew neyarê bab û kale nabitî dostê kuran. Belê. Gelek spas Şêx bo wan hest û helbestê te, helwestê te û û şewra te yê netewî eger em hêdî hêdî têne du deqey me mane em hêdî hêdî têne dawiya bernama xwe. Na milet milet dibêje ey felek ey felek dibêje di bîran danîne. Dene ey felek. Enzam ey felek pir ey felek zalim felek de dîsa. Enzam yani Na Wahid Duran bi taybet silavê xwe ji bo te dişeyne. Ey ey felek zalim felek bu çi nêrgiz çilmisîn ew. Nizanim yani ey felek bo te dinalim herhalde ew e. Ez her şiirê cigerxwîn jî nizanim. Tu bêjî mesela bu ez ben nizanim her şiirê cigerxwîn nizanim. Okay. Ey felek bo te dinalim va wisa dibêjim. Ew ê cigerxwîn. Ey felek bo te dinalim bo çi nêrgê Vallahi bu şiirê nizanim. Divê nizanim. Belê. Û mêvanekî me dîsa beşdarek me silavê xwe yê taybetî ji bo te dişeyne Vahîd Duran. Divê silavê min taybetî Vahîd Duran. A ser çavê min re, ser serê min re, ser çavê min re. Fahri Ölçer silav Fahri Ölçer silavê xwe ji te re dişeyne. Kîjan? Fahri Ölçer. Oho, ser çavê min re Fahri Xoca, ser çavê min re. Ser serê min re. Mamosteyê me bû li Farqînê. Ey felek felek, ey birca belek. Êwî nîne nabiş. Erê dibêje. Na. Ey felek felek, ey Na illa dibêjin ey felek felek ey birca belek divê wî bêje û Seyda Şêx jî dibêje bîram danîne wî. Na gelek kes dixwaze lê Pir şiirê daha xweş hene. E tamam yekî jî bixwîne em ewkê xwe hêdî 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 bi dawî dikin. Eh. Yekê ku bi dilê te tu bixwîne. Heps û zîndan, heps û zîndan bo me cennet ger ku Kurdistan bijî. Kuştina me keyf û dawet ger ku Kurdistan bijî. Min hebin 300,000 can ew di vê rê de herin. Mûyekî xem nakişînim ger ku Kurdistan bijî. Ka Fuad û Şêx Seîd û Kanî Ixtî ka Riza van teva canê xwe dane da ku Kurdistan bijî. Ber derê mizgefta Amed wer binêrin sê piya pir serî tê de diçin tên da ku Kurdistan bijî. Ruh û canên bi qurban bin ji bo te xakê Kurdistan. Ruh û canên bi qurban bin ji bo te xakê Kurdistan. Ji bîra min tu naçî ez heta wer bim di goristan. Kula bax û bihiştên te ji dil naçin heta bimirim. Çiya û deşt û zozanê te şîn kir hêstirê çavan. Mirin yek car e lakîn her roj 100 carî ez dimirim. Li ser singa te yê nazik dibînim leşkerê dujmin. Di nava birc û eywanê te tev û hakim û mîrin bi ala xwe dixemlînin sera û hem di bîristan. Gelek lawên te yê hêja bi carek van dixenqandin. Hemî zarok û pîr û jin didane ber gulê topan. Belê. Gelek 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 spas Şêx ji bo wan Hayatan tek rica min ew yekîtiya millet. Îdeolojî deynin alîkê wextê îdeolojiyê nîne. Piştî me dev dava xwe bir serî wê çeqê her kes mefkûrekê heye ki fikra her kesî ser ser çavan. Bê mefkûre kes tune. Lê îro wextê mefkûre û fikre û îdeolojiya nîne wextê yekîtiyê biratiyê. Belê Seyda gotinê xwe dawî jî eger hebe bêje eger ne em ê gelekî spasê xwe pêşkêşkêş te bikin û minetdar in û gelekî bi xêr hatî ser seraser çavan û eger gotinekî te dawiyê hebe ewî jî bêje û em bernama xwe xilas bikin. Gotina min î dawî serî heta binî tek kelîme ew e ku em yekîtiya xwe miletê Kurd yekîtiya xwe çêkin. Mala te ava. Serçavê min re. Mala te ava gelek spas. Eger tu ji wê neçî piştê bername ez dikarim em û tu em du deqe dîsa jî biaxivin yanî. Serçavê min re ez naçim ji wê re. Baş e mala te ava. Berê bînerên Çarpel Medya îro jî me bernamekî têr û tijî ku 70 sal 80 sal dîroka Kurdistanê zindî bo me pêşkêş kir û bi bîr û xeyalên Kurdayetî, hişmendiya Kurdayetî, helbest û beytê xwe bo me xwend Şêx Mizbahê Silîvî. Em gelekî gelekî spasê wî dikin û spasê we dikin ku hûn îşev 45 50 deqe bi me re ne. Heta bernamekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas Şêx. Mala te ava. Gelek spas, zor spas. Çavê me. Zor spas.